Me mal û can û ewlad tê de danî Muhammed Mustafa fexra cîhan e Me ji xwe kiriye rehber bi eyanî Muhammed Mustafa fexra cîhan e Me ji xwe kiriye rehber bi eyanî. Evroke komeka şofêran parêzgeha Dokê rabûne xwebexşane wekî dibêjin trombelê xwe bixemrînin û bê beramber xizmeta xelkî bikin. Merem ji vê çalakê çi bû derbarey bûna pêxemberî? Belê silam aleykum. Me wekî çend şofêreka me ferz zanî ku em xizmeta xelkê xwe xweştivî bikin bi helkeftinekê vêca me çi helkeftin ji vê helkeftinê hejîtir nedîtin ji dayikbûna pêxembera serwerê hemî cîhanê ku em vê xizmetê pêşkêşî xelkê xwe yê xweştivî bikin ku çend biraderên şofêrên teksiya birabin bi helkeftina cudayîbûna pêxemberî bo gihandina xelkê me yê xweştivî bê beramber. Bi navê Xwedê mezin û dilovan We ma erselnake illa rahmeten lil alemîn Bi helkefta bûna serwerê pêxembera Muhammed silavet Xwedê li ser bin em ehd û sozê xwe nîdikeyne ve û em peyama rastiyê digehîne hemî xelkî û digehîne hemî beşeriyetê û wek her sal çend projek têne kirin bîreweriya bûna pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Ev sala jî em rabûne bi çend çalakî û proje yê xêrxwazî ji wana komkirina betaniya bo awara kirîna şirînahiya bo gelek cihet û mal û hejara em rabûne hemlê cora û cor li seranserî Dihokê û ji derveyî Dihokê. Yek ji wan karê em pê rabûyîn bi çalakiya xirvekirin û komkirina çend teksiyeka bo karkirinê bê beramber di bajarê Dihokê de. Em spasdariya hemî wan şofêr û biraderê amade bûyîn gel me de û harîkariya me kirî û ku bişên piştevaniyê bikeyn eqela û soz û peymanekê bo pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin nîdkeyne ve ku wê rojê ew bibîte bo me şefî û mehderê roja qiyametê. Dubare spasiya van hemî birader û şofêr û kesê berêz dikin ku bi vî karê xêrê re bûyne û spasiya hewe jî dikin hîn jî amade bûyîn gel me de. Ser razî bîtin. Bele em destek pêkê bi xêr hatine hewe dikin. Rastî ev rûke rojeke gelek xweş e li def min ku ez wek şofêrekê taksiyê ez hatime siyara xwe xemlandiye û ez bê beramber ev rûke li Dihokê şol kem û her şoleke hebî cem xizmet dayne bo vê rojê. Zor spas. Bi helkeftina bûna Pêxemberê Sawrê Xwedê ser bin, em rabûn çend sirayê teksî me xwe kom kir, bê beramber li bajêrê şol keyn û vê helkeftinê ez hemî bisilmana li hemî cîhanê pîroz dikem. Ya ez spas xêr hatina hatî. Ez jî pîrozbahiya xelkê cîhanê xirê dikem vê roja pîroz pîrozbahiya xelkê Kurdistanê dikem û pîrozbahiya xelkê Myanmar dikem ku ew jî ji ber dîvçûna pêxemberî sala xwe ser bin ev ya tête serê wan û dua dua serkeftinê bi wan dixwazim inşallah yanî eva tête serê wan ji ber hindek ku dîvçûna pêxemberî ye sala xwe ser bin. Me jî ferdî ev ke em rojeka rojeka tenê ya xwe ku kêmtirîn derbirîna hestê me beramber pêxemberê saxwe ser bin. Ku wî heyata xwe xir ya gorî xizmeta beşeriyetê kirî ya me jî bes rojeke. Vêca ez pîrozbahiya misilmana hemiya dikim. Ez daxwaza serkeftinê bo pêşmergehê dikim pêşekê û înşallah her şehîdekî wan li Firdewsê bît û birîndarê wan jî şîfayeka acil û dilê înşallah dilê dilê malê wan jî xweş bît çûna wan bo berokê şerî ku yê vê me hemiya pêk ve diparêzin. Gela bi xêr hatin ser çava. Ez pîrozbaya ve hevala dikim ew rûke xirve bûn. Bo rojeka wisa pîroz bê beramber şûlkin. Hêvîdar em ji Xwedê Teala rizqê hemiya biditin û hemiya bi ser bêxit û pêşmergeyê me jî parêz înşallah. Gelek spas. Kete nava nexweşgeha cîhanê tevî dermanga.